Li kampa Dara Şikranê di destpêka sala 2014 de gulistanek bo zarokên kampê hate vekirin ji aliyê Dezgeha Rewangeh ya Xêrxwazî. Lê mamosteyên vê gulistanê dibêjin ku ji destpêka salên de problem ji war derketin û heta niha ev problem nehatine çareserkirin. Ji heyva dihave me dewam kiriye heta niha kesî îtîrafê bi me nake yanî dezgeha rewangeh jî ewel jî ev rewda ji me re çêkir em spasiyayê dikin bes gereke yanî li ser sekinî ba ne ji binî eleqe xwe ji me nayînin em bi wa re diştexilin dibêjin ne îşê me îşê terbiye ye em dibêjin ne terbiye terbiye dibê Ne tabi'ê me tabi'ê rewangeh divê rewangeh bi we ve were. Yanî me ne heyrî em niza çi alî ve herin. Salekî me dewam kir ev komputer hemû kirine divê de yanî ji navê xwe re kirine tê de ne ku ji menzerê re kirine tê de. Mamoste dibêjin ku wa bêtir ji heşt mehan kar kirin û ti kes li wa xwedî derneket. Ev bû salek û pênc mehê me ez di vê medresê de miharisî kiriya û heta weke îro wereqe jî nedane me. Ev pûşê gelaşê di vir de niha bişewitê wê nekeve skura me de. Wê ke vê skura me da bes firinkî nadine ma. Şibakê vê rewdayê şikestin kesî wereqeke neda ma. Em çine ba Umer, Umer dibê here ba terbiya giştî, em çine terbiya giştî dibê here ba Umer. Kes we wereqekê nade ma û kes we tiştekî naxê destê me da. Em tewî nehatin, ev saleke me me dewam dikir. Vê zistanê de yanî em gelekî aciz bûn. Serma bû, sope nebûn ji tila bar em pêxin. Yanî wilo jî me em wacibê xwe pêk danî. Me ders dane dane zaroka. Bes wilo jî terbiyê ser me de nedihat. Ji alî xwe ve Dezgeha Rewangeh ya Xêrxwazî dibêje ku projeyên wek projeya Gulistana Dara Şikranê hazir dikin û radestî Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin. ئەم باخچەی ساوایانە لەسەر داواکاری خەڵکی ناو کەمپی دارەشەکران بووە و لە هەمان کاتدا لەسەر ئێمە مەسولیەتی ئێمە ئەوە بووە ئێمە ئەم باخچەی ساوایانە دروست بکەین و و ئینجا دوایە ڕادەستی بەڕێوەبەرایەتی پەروەردەی گشتی هەولێر و هەروەها بەڕێوەبەرایەتی پەروەردەی دەوروبەر بکەین. ئێمە لە دوای تەواوبوونی باخچەی ساوایان ئینجا لە ڕێوڕەسمێکی زۆر تایبەتدا وەکو کۆنتراکت وەکو وەک گرێبەستەوە ئێمە ڕادەستی بەڕێوەبەرایەتی پەروەردەی دەوروبەرمان کردووە. Di vê gulistanê de 16 mamoste hene û 220 zarok sala 2014 de xwendina xwe berdewam kirin û di sala nû de 320 zarok xwe hazir dikin ku tevlî vê gulistanê bibin. Di destpêka sala 2014 de ev gulistan hate vekirin û mamoste dibêjin ku wa bêtir ji heşt mehan mûçeyê xwe nestendine û hêvî dikin ku di sala nû de hemû problem werin çareserkirin. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw, Kampa Dara Şikran.